Partiya Demokratîk a Gelan HDP li Enqereyê di çarçoveya kampanyaya xwe ya edalet ji bo herkesî da. Serdana sê sazcî û Wexfên Elewî û Bektaşiyan kir. Hevserokê HDP Mithat Sancar li gel şandeyekî, li gel serok û rêveberên Komeleya Çandê ya Pîr Sultan Abdal, Federasyona Elewî Bektaşiyan û Wexfa Çandê ya Anatolyayê ya Hecî Bektaşî welî ra hevdîtinekî pêkanî. Hevserokê HDP Sancar dazanîn ku desthilat li dijî Kurdan kampanyaya nefret û neyartiyê dimeşîne û hewl dide pirrengî û pirdengiyê têk bibe. Kürtler üzerinden yürütülen nefret ve düşmanlık Serok û rêveberên saziyên Elewiyan jî danzanîn ku li Tirkiye pirsgirêka demokrasî û newekeviyê heye û li sazî û dezgehên dewletê hêjî Elewî ji ber baweriya xwe, rastê cudahî û neheqiyan tên. Bu Diyanet İşleri Başkanlığı hem siyaseti dizayn ediyor. Li Tirkiye pirsgirêka demokrasî heye. Mesela serokatiya Diyanetê dixwaze her tiştî dizayn bikin. Devlet nikare baweriya welatiyan pirsyar bikin. Li kamûyê herî zêde em Elewî rastî cudahiyan tên. Ji xwe yasayên heyê cudahiyê teşvîq dikin. Biz barış ve tam bir demokrasi istiyoruz. Beriya her tiştî em dixwazin li Tirkiye aştî pêk werin û şer û pevçûnên çel salî bidawî werin. Dûra em dixwazin destûreke nû ya demokratîk bêava kirin. Em bo cemxaneyên xwe daxwaza statuya fermî dikin. Ji aliyekî ve HDP kampanyaya xwe ya çarmehî ya edalet ji bo herkesî li bajarên Tirkiye û Bakur bi rêve dibe. Li aliyê din ve jî bi kampanyaya reşkirin û girtinê re rûbirû ye. Lêbelê hevserok û rêveberên HDP didin zanîn ku gefa girtina HDP wê ji bo siyaseta wana sivîl û demokratîk nebe asteng. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara. Yaşanan ekonomik, sosyal ve siyasal kriz